Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye. Bernameya Sengera Rojava Sengera Rojava. Belê guhdarvanê Dengê Gel ji bernameya Sengera Rojava min pêşberê we ne. Mêvanê me vê hefteyê jî bi hevaleke din re ye. Em destpêkê rêhevala xwe nas bikin. Demê te xweş be heval. Demê we jî xweş be spas. Navê min Perwîn Zîlan e. Ji bajarê Kobanê me. Niha jî ciya xwe di nav refên YPJ de digirim. Belê heval Perwîn em jî spasiya te dikin û beşdarbûna te ya di bernameyê de. Di vir de em dixwazin pirs bikin mijara ku hûn îro perwerdeyê wî dibînin taybet jineolojî ye. Lê belê girîngiya jineolojî çi ye û di heman demê de naveroka wî çi ye û Rêber Apo çima jineolojî pêşniyar kir û di vir de çi pêşketinên ku tên avakirin? Belê ji xwe perwerdeyê me dibe ku doh jî îro jî û hîn jî berdewam e. Em jineolojî dibînin. Pêwîstiyê jineolojî çima pêwîstî pê hat dîtin, çima jineolojî ji xwe naverokê dersê jî yek ji xalên bingehîn çima jineolojî. Rêber Apo çima pêwîstiyê bi zanistekî jinê dît. Yanî em niha naverokê wê nîqaş dikin. Ji xwe destpêkê perwerdeyê ku hemû perwerdeyên em dibînin hemû hemû jî bi fikrê Rêber Apo Bi meyzekirinê Rêber Apo heman demê de ji bo çareserkirin û xwegihandina rastiyan bi hişmendiyê jinê jî meyzekirinekî heye. Jinan jî em dikarin bêjin ji sedsala 21emîn re perspektîf e. Ji ber ku em bi gotinekî Rêber Apo dest pê bikin ji ber ku rastî jî bingehekî gelekî xurt ji me re çêdike. Dibêje Rêber Apo dibêje dîroka koletiya jin nehatiye nivîsandin. Rixmê ku hatiye jiyankirin. Lê dîroka azadiya jinê li benda nivîsandinê ye. Di vê sedsalê de em jiyan dikin. Yanî dixwaze Rêber Apo vir de dibêje ku dîroka jin bi giştî nehatiye nivîsandin. Belê. Ne koletiya wê û ne jî azadiya wê ku niha tê jiyankirin nehatiye nivîsandin. Ji xwe dîroka koletiya wê jî Di nav perwerdeyan de, di nav kovaran de, di nav pirtûkan de bi şoreşê me re dîroka koletiya jinê kêm zêde hat naskirin û derket holê jî. Rastiyên zêhniyetê ku hiştiye jin kole bibe, rastiya zayendê li hember ê ku zilam e. Ev hemû di nav şoreşê me de derketin. Yanî astekî cîhanî de em dikarin bêjin hat naskirin êdî ne tenê di civaka me Rojhilata Navîn de civaka Kurd tenê de. Belê. Niha jinan jî ji xwe 2008 de di parêznameya sêyemîn a Netewa Demokratîk ê bi navê Sosyolojiya Azadiyê de Rêbertî wek têgîn di wê derê de tînê ziman pêşniyar dike. Ama ji xwe di destpêka derketinê Rêber Apo de her tim mijarên azadiya jinê Di nîqaşê de bû. Di nîqaşê de bû. Dihat behskirin, nîqaşkirin. Lê bê wek nav lêkirin di parêznameyê xwe sêyemî de nav lêkirin. Belê, 2008 de. Ji wê demê û heya niha jî gelek hevalên jin hatin erkdarkirin. Ên ji nav şoreşê û heman demê de ê ku wek wek şaxekî wek goşiyekî tirî ev jin kîjan kîjan beşên jinan jî rêxistin kirine bi xwe re dane xebitandin. Ew ya jî yanî heya roja îro em wisa dikarin bêjin akademiya jineolojî bi hejmarekî baş ji jinan ku îşte xebatên jineolojî didin meşandin. Jineolojî çima yanî çi ye jineolojî? Zanista jinê ye. Yanî di dîrokê de gelek zanist hene. Zanista her tiştekî heye ji xwe. Yanî ji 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 xwezayê bigire, ji civakê bigire, ji heywanan bigire, ji zanistê her tiştekî di gerdûnê de zanistekî wî ya heye. Lê tenê zanista jinê nîn bû. Dibe ku hinekan jî wisa xwestin jinê bidin naskirin wekî zanistekî ema hineka re wek biyolojiya jinê tenê ma. Hineka re wek Zayendê wê weke ku zayendekî duyemîn e, cinsekî duyemîn e di gerdûnê de. Ne wek hev bi zilam re wî ya hat destgirtin. Yanî dibe ku gelek parçebûn xistin. Parçebûnekî yanî jin hemû negirtin dest. Bi fikrê jin û hestê jin û her tiştê jinê ve. Destgirtinekî çênebû. Ji ber vê jî pêwîstî bi zanistekî ku jinê hemû bigire navê xwe heye. Ev ya jî niha jineolojî ye. Ji xwe azadî hemû azadî bi azadiya jinê re dest pê dike ji xwe. Yanî civakê jî yanî niha tevger gelek tevgerên azadiyê hene an jî têkoşîn li hember koletiyê hatî kirin. Çi jinên ku pê rabûne çi jî tedî nav gelan de jî koletî çêbûye. Yanî gel jî rabûne têkoşîn kirine, jin jî rabûne têkoşîn kirine. Ema gerek em viya bizanibin. Jin neyê azadkirin, ev gel jî nayê azadkirin, civak bi kevneşopiya xwe jî nayên azadkirin. Ji ber vê jî jinan jî destpêkê zanista jinê ye, bi xwe re zanista jiyan û civakê jî. Yanî mirov demê ku behsê jinan jî dike, roja îro yanî xebatên wê di astekî baş de ye, mirov dikare viya binirxîne. Ema armancên jinan jî ji bo Avakirina ferdekî azad û civakekî azad e. Ev ya pir girîng e. Biriyên biriyê perwerdê jineolojî viya dide der. Biriyên nivîsandinê pirtûkan ji xwe dîrokê dinivîsînin yanî bi pirtûkan bê bi bi materyalan bê bi bi belgeyên li ser tiştên girêdayî jin civakê bi bi riya kovaran bê û niha jî biriya medya dîjîtal jî gelek pêşketinên çêbûne derbarê mijarên jin de. Yanî gelek rêbazên wê ê lêkolînê jî hene. Gelek rastiya heqîqeta me re derdixe. Yanî di astekî pir baş de xebat tê meşandin ema ev tiştên somut in. Tiştên tiştê herî girîng jî di di însan di kesayet de hişmendiyekî ne zayendperest, hişmendiyekî xwebûn, xwebûn, xweza, xweza, xweserbûn. Tiştê herî zêde di perwerdê de balê min kişandî şibandina jin bi xwezayê re. Yanî mirov demê ku tiştan nas neke wê mane nede. Niha jin çima wisa di nav civakê de biçûk dihat dîtin û ji xwe her tim em bi gotinên tu nikarê, tu nizanê, şerm e, nabê em rûya re rû bi rû hatine. Ema demê ku rastî jî mirov jin him wek fîzîk him wek ruh de nas bike û demê ku bi xwezayê re tê şibandin û çima ev şibandin heye wisa zêdetir balê mirovan dikişîne. Mînak demê ku jin bi darê darê re tê şibandin na dar him xwedî kok e û him mezin dibe, şîn dibe, şaxê wê çêdibe û him her xwe nû dike. Yani xweza bi giştî jî wisa ye. Demê ku dişibînin jinê di kîjan mijarê de demê ku jin her xwe nû dike, demê ku mijarê reglê her meh her heyvê de demê ku xwe nû dike zindî dibe, heman demê de xweşik dibe. Yanî fîzîkê wê her teze dimîne. Çima em dibêjin wisa her jin xweşik in falan? Ji ber ku jin de nûbûyîn heye. Ew xwîna qirêj demê ku nû dibe ji xwe laş her tim zindî dimîne. Darek jî wisa ye demê ku te her wê darê bi semad bi bi axê wê nû bike falan av bide herê zindî bimîne. Wisa ciyê xwe de hişk nabe. Ji ber vê jî wisa şibandinekî çê dibe di navberê her duyan de wisa balkêş e. Gelek sembolên somut jî hene. Mesela em di civaka xwezayî de û heya şoreşên neolîtîkê jî werin gelek tişt pê bawer kirine ji xwe baweriyê destpêkê bi jinê hatî bawerkirin ji ber ku demê ku civak di wê demê de ew xwesa fikir pêş neketibû ema mesela didîtin ku jin zarokan tîne ema yanî ji jinê zindiyekî çêdibe. Wê demê mirov pir tiştekî mezin bû. Demê ku ji ji min zindiyek din çêbe deme demekî jiyan ji min çêdibe. Ê meyze dikin zilam nikare wiya bike. Ji zilam zarok nayê o zaman yê ku jiyanê berdewam dike û dihêlê were berdewam kirin jin e. Ev ê yekê. Wekî din em ji bo pênaseya mar yanî niha dibe ku wisa di di nav me de di nav civakê niha de mefhûmekî mar ê din çêdibe wisa her ê nebaş an jî demê ku em di xewnan de dibînin dibêjin îşte dijmin e falan ema di wê demê de wateyekî gelek xweşik lê bar dikin. Mar her sal cildê xwe diguherê. Niha her zindiyekî her heywanekî wisa bike bimre yanî ji xwe cild e zû zû nayê guhertin. Hin zindî demê ku wisa cildê xwe diguherin ev tê wateya nûbûyînê eynî demê de. Nûbûyîn çi ye? Berdewamiya jiyanê ye. Jin jî xwe nû dike me got şibandin eynî mijarê wê de mijarê nûbûyînê de tê destgirtin. Hem jî jehrê mar pê hemû derman hatiye çêkirin. Hemû dermanên niha em bi kar tînin jî nisbayekî rêjeyekî jehrê mar jî tê de heye. Ji ber vê jî hem mar sembola nûbûyînê ye hem ê hekîmbûyînê ye ê şîfageriyê ye yanî ji ber vê pîroz bû. Gelek mînakê wê jî hene. Em dibînin di dîrokê de di dîroka mîtolojîk de yanî behsî şehmaran tê kirin. Şehmaran ê ku nîvî wê jin nîvî wê mar e yanî nêzî hev didîtin. Lê aqlê zayendperest her digot îşte ji ber ku jin jî wek pîr hebûka ye wek şeytana ye herhalde dişibandin mar jî bi awayekî neyînî ema milê wê ê xweş ev e. Lê rastiyê xwe ev e ji xwe. Yanî mar ne tê wateya dijminatiyê nayê wateya wisa qirêjiyê. Her wiha Medusa hebû. Medusa ew jî pûrê wê ê ku hemû mar e. Ew jî tê wateya eqilbûyînê, hekîmbûyînê, yanî zanebûnê. Ew bi xwe jî yanî di dîroka mîtolojî de heye. Belê. Jinekî bi navê Medusa ye. Demê ku em fotoğrafê wê mêze dikin îşte pûrê wê hemû mar e. Ev çi nîşan dide? Zeka, zanebûnê. Em bi van çîrokan re, bi van sembolên ku hatine diyarkirin dizanin ku îşte bingehê her her tiştî bingehê jiyanê çi di gerdûnê de tê gerandin jî jin e. Demê ku civak jî viya bizanibe wê we'î pêş bikeve, zanebûn pêş bikeve êdî ê ji nû ve berê xwe dayînê jinê çê bibe. Ji xwe vê demê de jî hewldanê şoreşê jî ev e û hewldanê zanista jinê jî ev e. Her wiha gelek tişt hene mirov wisa di demên baweriyên berê de bînê ziman civak baweriyê xwe bi çi tanî. Niha tenê di nav vê xakê de ne li Hindistanê jî dibe ku rojê îro em dibînin wisa em pir wateyekî lê bar nakin ama di baweriyên Hindistanê de Pûtê jinekê ê ku pir destê wê hene heye tê îbadetkirin. Her kes diçe wê û ya. Ew tê çi wateyê? Yani li gorî mîtolojî, çîrokên mîtolojîk tê wateya jin di hemû qadên jiyanê de dikare kar bike. Yani ev ez bawer im heşt dest in. Belê, yani dikare hemû kare bi hev re bike. Belê. Yani Niha di çarçoveyekî teng de hatî hiştin, di malê de hatî sînordarkirin. Lê lê demê ku em wê timsalê dibînin, yanî ji xwe beriya wê jî gelek nîşaneyên ku dide diyarkirin jin yê ku civakê ava kiriye, yê ku erkê wê ê di civaka xwezayî de. Ema demê ku totem çêdibe ew jî baweriyên simût in wek we behs kiriye. Me got Şehmaran e, Medusa ye. Ê ev timsalê li Hindistanê Destên pir tê wateya ku jin di milekî ne tenê zarok tînê an jî ne tenê bi komkirina giya re mijûl dibe. Di qadên din de jî ji xwe her dem pêş ket, her eviya hat der ema di encamê hesûdiyê zilam de, di encamê nakokiyên di warê hişmendî de dibe ku şerekî mezin hat qewimandin di navberê jin û zilam de. Ê ku di wê demê de wek Xweda û Xwedawan dihat binavkirin. Di encamê van şeran de bingehekî olên yekxwedayî çêdibe. Yanî êdî baweriyên simût ji ber ku gelek bawerî hene. Ji xwe yê yê civak yê civak kolektîf dihêj ku kar bike û bi hevdu re bi hezkirin û bawerî jiyan bikin ev baweriyên cûr bi cûr bûn. Her kes rêz ji hevdu re jî digirt ji baweriyê ê din re. Lê dema ku çi Enkî be, çi Marduk be, demê ku bi hêzekî ne tenê xwe bi komkirina aqas xwe de li derdor xwe û li hember xwe de wan şer kirin, ji me re dide xuyakirin bingehekî ji olên xwedayî re çêdike. Demê ku însan neçar be tiştekî bike, êdî bi riya tirsê, bi riya hêzekî tê de tijî şîdet tiştan ferz dike. Em vê nakokiyê xweda û xwedawan re Êdî ketina. Serdema olên yek xwedayî çêdibe. Dibe ku em niha di qadeke leşkerî de ne, ev nayê wateyê ku em pê eleqedar nabin an jî me têkil nake. Belê ji xwe herî zêde jî beşê milê leşkertiya jinê ji xwe ji me dest pê nekiriye leşkerbûyîna jinê. Jinan re jî viya jî lêkolîn kiriye, viya jî ji me re aniye ziman ku hîn hîn di demên gelekî kevin de jî çi şer çêdibûn û li ku derê dibe jî jin cihê xwe di şeran de girtiye. Mirov dive beriya xwe zanibê, mîrasê xwe divê zanibê. Ê jinan re jî sê bingehên jinan re jî hene ku li ser wê ser wê esasî him lêkolînên xwe him tiştan ji me re pêş dixe. Yek, mîrasê jinan re jî ê yekemîn şoreşê neolotîk bû. Me ew yê behsê kir. Şoreş bingehê duyemîn jî mîrasên têkoşînê jinên di dîrokê de. Û ê sêyemîn jî tevgerên femînîst in, jinên têkoşer in. Di nav Kurd yanî bi xwe di Kurdistanê tenê de jî ewqas şoreş çêbûne, ewqas serhildan çêbûne. Bi taybet jinên serhildêr jî gelek. Belê, gelek jin derketine yanî Kurdistanê bi xwe de. Ji ber vê jî beşekî viya yanî jineolojî beşekî vediqetîne ji bo vê mijarê. Ê em di nav jineolojî de viya nas dikin êdî zanabûnekî pêş dikeve ku hîn di dîrokê de jin şer dikir. Yanî him şerekî fikrî be him şerekî wisa di çeperan de. Yanî ji xwe gelek caran dibe ku em di nav jiyanê xwe têkoşînê de gelekî pê nîqaş nakin ji ber ku wek zanist wek mijarê zanistê her sîstem hêştiye ku em tiştan ji hev de veqetînin. Yanî yê ku şer dike çi çima bi zanistê bifikire? An jî yê bi zanistê re eleqedar dibe çima bi şer bifikire? Çima bi felsefê re mijûl bibe? Lê belê partiya me ev tişt hemû xist yek. Aniyê gel hev de. Yanî ji xwe ji çar rêbazên ku tu xwe bigihînî heqîqetê jî rêbazên mîtolojîk e, olî ye, felsefî ye, zanistî ye. Ê tu li ku derê be, tu leş tu şervan be, tu zanyarekî be, tu di malê xwe de jî be, tu li ku derê jî dibe demê ku mijarê jin tê behskirin divê mirov aîdî xwe bibîne. Yanî her jinekî divê jinan re jî aîdî xwe bibîne. Em di qadên eskerî de ne îro lê mijarên jinan re jî bo me gelekî girîng e. Divê em zanibin em çima şer dikin. Divê ew zanabûn me re hebe. Em em çima şer dikin. Em em armancê şerkirinê me çi ye? Tiştê ku rastî jî em li hemberê şer dikin çi ye? Ew ew dijminê tenê li qariş e an hin hin tiştin hin tiştên din hene mirov li hemberê şer bike. Yanî divê tu xwedî vê zanabûnê bê. Ê ev zanabûn çawa pêş dikeve? Demê ku te meraqê xwe kir wek zayendê xwe, demê ku te meraqê jin kir, te meraq kir tê nas bike. Demê ku te nas kir, tê çawa nas bike dest pê kir. Temam te meraq kir, êdî tê çawa nas bike. Rêbaz dibe ku derfetên jinên berê beriya me nîn bû ku naskirin naskirinê wan pêş bikeve, zanabûnê wan pêş bikeve ji ber ku derfetên wan dibe ku ji me kêmtir bûn. Ema rojê îro em di serdemekê de ne gelek derfetê me hene. Di her warî de derfet ji me re heye û ji xwe rêber rêber Apo jî û gelek hevalên mîrasekî pir mezin li pêş xwe hiştine. Yanî ji me de ji sifrê nehatî destpêkirin beriya me kûkê me hene. Ê kûkên me ji me re mîrasekî gelekî mezin hiştine. Yanî ew têrker e ku tu xwe zane bike. Yanî demê ku destgirtinekî ji wê mîrasê re çêbibe herhalde Tê bikaribe bi awayekî gelekî baş him xwe zane bike him nas bike. Demê ku te nas kir te hez dike. Ê te hez dike. Te tiştekî tu nas neke te hez nake ne wisa. Ê ev hezkirin dihêlê reng ji tekoşînê re were dayîn. Demê ku niha ez û hevalekî an jî du kes eynî xebatekî bikin, eynî karekî biçûk jî bikin. Dema ku yek bi hezkirin bike an jî ê din bi hezkirin neke ruxmê ku kar eynî ne ema encam ê ne eynî ne. Bi hezkirin ê daha xweşik bê, daha mezin bê, daha bi encam bê. Ji ber vê jî hezkirin girîng e. Belê ez gelek spasiyê te dikim heval ji bo nirxandinê te ya ji bo jineolojiyê te ji me re kirî. Me jî sûd jê wergirt bi rastî jî û agahiyên nû û tiştên nû hatin guhê me vê carê baştir bû. Em hêvîdar in guhdarvan jî bi vê kêfxweş in. Gelek spas dikim. Spas xweş. Belê guhdarvanê Dengê Gel bi heval Perwîn re em gihîştin dawiya bernameya xwe. Bimînin di nava xêr û xweşî de dem baş.